ئارەزوویان نەجیروان بارزانî وەک هەر mirovekê din komek hez û arezûyên Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî jî hene. Lê rêvebirên welat li pişt gelek ji wan arezûyan armancên wan hene. Xwîner û dostê pirtûkan e. Nêçîrvan Barzanî ji xwendinê pir hez dike. Nêçîrvan Barzanî di gelek guhtaran de daxwaz ji hevwelatiyên xwe kir ku guh bidin xwendinê. Her wiha di çend guhtarên xwe de daxwaz ji dayîk û bavan kir ku berê zarokên xwe bidin xwendinê. Di dema Serokatiya Herêma Kurdistanê de projeyeke wî ya mezin heye û dixwaze dwarê pirtûk û xwendinê de encam bide. Ji rojnameyan venaqete. Ji ber karê xwe bi berdewamî rojnameyan dixwîne. Di heman demê de ji serhildanê û vir ve alîkariya pêşketina karê rojnamevanî kir û piştevaniya wan rojnameyan kir ku serketina xwe nîşandan û bi profesyonalî kar kirin. Rojnameyên bi dîzayna ciwan û kaxezên baş jî jiyên din cuda kir wek xwînerekî hûrbînî yê rojnameyan. Gelek helbest ezber kirine. Kesên nêzik û dostên Nêçîrvan Barzanî godariya klasîkên Kurd kirine bi dengê Nêçîrvan Barzanî ku helbestan bi ezberî dixwîne. Reho kokeke viya Kur di nav malbata Barzanî de heye. Pir bi Kurî di nav maneya wan helbestan de diçe xwarê. Gelek caran dem peyda kiriye ji bo godarîkirina wan bernameyên taybet bi helbesta Kurdiya klasîk. Ew xelek jî wergirtine ji wan bernameyan ku bi xwe ji wan hez kiriye û li ser televizyonê nedîtine. Ruhaniyekê Kur e. Di destpêka temenê ciwaniya xwe de bi bavê xwe Edrîs Barzanî re. Di Remezanan de şiyar maye û bi bavê xwe re dest bi giftugûyên pir Kur yên olî, fikrî û ruhanî kirine. Xwendin, edebiyat û ruh û kûkên ruhî yên malbata wî aliyê ruhî yên Nêçîrvan Barzanî pir Kur kirine. Dostê jîngê heye. Naxwaze kes kaxezan di nav naylonê jî de jê re bişîne. Dixwaze dosyên li berdestê wî jî kaxezî bin, ji siruştê jî gelek hez dike. Gelek caran wek çiyavanekî diçe ser çiyayên Kurdistanê. Li ser çîmen û kevirên wan çiyayan di dema dîmenê zibil û gilêş li ser rêyan dibîne pir dilteng dibe. Dixwaze hevwelatiyên wî werzişê bikin. Ev xwe jî werzişê dike. Werzişa hesin kiriye. Niha bêhtir beskêlet swarî û avjeniyê dike. Dixwaze hevwelatiyên wî sporê bikin. Dema cihê werzişa bazdanê ji xwe re çêkir, biryar da lê Parka Samî Abdurrehman jî ji hevwelatiyan re bêçêkirin. Guhdarê müzîkê pir guhdariya müzîkê dike. Yek ji kesên ku pir lê guhdarî dike Cîvan Gasparyan e. Ji müzîka cazê hez dike. Dixwaze di serdema serokatiya xwe de ji bo Herêma Kurdistanê projeyeke mezin ji bo müzîkê li Kurdistanê encam bide.